دوازدەی چریا پێشین بیرەوەریە بوونە ئیدل ئاسار بوو بڕێڤەبەرە ئەمنستی ئینتەرناشنال لە تورکیا هەڤال و هەفکارێ نوێی بیرەوەری گێڕا و دنامەیەکێدا داخوازە ئازادکردناوێ و دەهان نافدارên دی کرد 100 ڕۆژ بەسەرگرتناوێ و چەند بزافکارên مافê mirovan را لەگەر ئاڤەکە ئەستانبولê دەرباز بوونە. They were on day 3 of a workshop. ئەو لە ڕۆژە سێ یا vê workshopê بین. ئەو workshopeka ڕوتینی بی سەبارەت ئاسایشا دیجیتال هەروەسا چاودێریکردنا پارێزەرên mafê mirovan li demên dijwar de. لە هەفتیا بۆری دادوەرین تورکیا بە فەرمی دۆست لە دژی دەهان چالەکوانên mafê mirovan vekir ku li meha heft hatibûn girtin digel serokê rêxistiya Amnesty Taner Kilic û daxwaza cizayê zîndanê heta 15 salan ji wan re kiriye bi tawana piştevanîkirina rêxistiyên terorîstî. Amnesty dibêje ew tawan dûrin ji rastiyê. The imprisonment of human rights. Bendkirina parêzerên mafên mirovan pirsgirêkeka dulayî ye. Ji ber ku ew kesên parêzeriyê li dijî pêşelkariya mafê mirovan dikin bi xwe dikevne ber gefan. Girtina wan beşek bû ji hewla hikûmetê ji bo tepasirkirina piştevanên derba neserketiya 2016 ew girtin bûye egera girjiyan di peywendiyên Tirkiya û hevbendên wê yên Rojava de. Balyozxana Amerîka dana vîza ragirtiye piştî girtina bêagehdariya karmendekî wê yê Tirk û xetebarkirina wî bi têkeliyan digel bizava oldarê navdar Fethullah Gülen yê bingeh li Amerîka û Tirkiya ew bi kudetayê xetebar kiriye. Serokê Tirkiya duh şerredef nû kireve. FETÖ ile irtibatlı olan Amerika hewl dide mafê kesekî biparêze ku têkiliyayî bi cemaeta Fethullah Gülen ya terorîstî ra heye û xwed konsulxaneya wê de veşartiye bê ku nasnameke dîplomasî hebe. Peywendiyên Tirkiya û Almanya jî xaf bûne ji ber ku 11 welatiyên Almanî li wir girtîna û rastî tawanên tîrorê dibin. Endamek Perlemanê Almanya dixwaze Ewropî jî wek Washington reftarî digel Enkerê bikin. Me hevkariya leşkerî heye digel Tirkiyê. Zanyarên me jî bi hev re kar dikin û me her wesa diwarê aborî de alîkariya Tirkiyê kiriye. Ewropa niha danûstandinê digel Tirkiyê dike li ser gumrikê û her wesa azadkirina vîza. Em dibînin ku Amerîka bi awayekê din li ser vê pirsgirêkê kar kir. Em niha ji xwe dipirsin ka em di vî demê de divê çi bikin. Peywendiyên Tirkiya digel hevbendên wê NATO berdewam xirab dibin. Amerîka dibêje hêşta ew li benda şirovekirina hikûmeta Tirkiyaya ka ji ber çî wê karmendê konsulxana Amerîkî girtiye.